Belê temaşevanê hêjayê delal, hêvîdar rojava tev de xweş bî. Em guhdar bikin ka Mela Xelîlî Ebdella çi dibêjî. Qebûl nakim. Teala gotiye bi wan re dostaniyê nekin. Kafira, fillah û yehûdiya ji xwe re nekine dost, ji xwe re nekine serok, ji xwe re nekine alîkar. Belê we guhdariya wî kir, got çi got û di vir de jî tê diyarkirin xuya dikin ku bi rastî jî kê got diyaneta îslamê bi rastî jî kê faşîstiyê dike û navbera mirovê dinyayê teve jî kê yanî fitnê dike û berberiyê û neqenciyê û em zanin ku ev fikir ra vî mirovî guha got wek Mala Ebdelî Xelîlî ne ji fikra wî hatiye bi rastî jî kê ev fikir ne ji fikra û raman û ji de ji daxwaziya wî hatiye. Ew ketiye bin bandora vî fikrî. Bes ev fikir gelo ji kur hatiye? Gerek em pirsyara va tişta bikin gelo ev mirovê ku dibêjin DAIŞ ne bisilman e? Ez gelek cara ez dimînim heyrî ev van çi xwendiye? Gelo van nexwendiye ku Qur'ana wan çi dibêjî? Belî. Di sûra em bêjin ya pênca 51ê de çi dibêjî? Dibêjî Yehûdî û Kristyan ew hevalê hev in û qet misilman û nebin hevalê wan. Û heger yek ji we misilman bibê hevalê wan, Allah qet we bi ser rêya rast naxê, wê heqê we wek wan xerabiyê bidê wan. Dîsa jî kê di vir de ya di du di sûra sihî de ya 45 de Allah ê ku ne bisilmanê Qet hijwan nakî. Yanî Allah tek hijwan dikî yê ku bisilman bî. Û dibêjî qet'en yekî mirovekî ku ne bisilman bî nebin hevalê wan, nebin dostê wan, destekê nedin wan. Yanî di vir de heta bi xwarina wan jî kî heram a çavê min. Ez hêvîdar im ku hûn qet çavê xwe vekin miletê min î kurdî peşewîst û hêjayî delalî qedirgiran. Xwe nekin kolê vî fikirê ha. Bi rastî jî kê heger go Allah ev fikira wî ya, bi rastî jî kê me qet fêde jê tune ye. Hem jî kê ne xwişk û birê me, ne hevalê me, ne dostê me, ne cîranê me û ne mirovê yan jî kê feqîr û bela gazê li dora me ew her bikevin bandora van fikira wê winda bibin. Bi rastî mirov ne ji em bêjin ji mirovekî di dua tê windakirin. Mirov ji fikrekî tê windakirin. Ew fikrê qirêjiya ku dikê serê mirovan. Û dibînin ku ev e halê me, miletê me yê Kurd bira kiriye dijminê bira, bi fikra çi? Bi fikra Quranê û Allah. Xwîşk û birê min, çavê xwe vekin. Ez hêvîdar im ku ûn miletê Kurd û ne xulamê va fikrê ha bin, ûn şiyar bibin û nekevin bin bandora van fikre. Lê li pirtûka pîroz de di Încîlê de em werin ser rastiya Xwedê, Xwedê çi dibêjê, ne Allah, Xwedan ê peşewîst, ê hezkirin, ê bav, ê rêber, ê şivan, ê rêzan, ê ku heta xwe ji bo me jî kê her tiştê ku jiyana xwe de ji bo na me jî dikê. Xwedan hezkirin e pirtûka pîroz dibêjê. Di em bêjin pirtûka pîroz de. Di ya Rûmiye de, di Roma de ya 38 çi dibêjî? Dibê hûn ne deyndarê tu kesî û tiştekî bin ji xeyrî hezkirinê. Heger hûn ji hev hez bikin, ev emrê Xwedê û qanûnê Xwedê hemû tiştî temam dike. Hûn dibihîzin xwîşk û birayê delal. Di vir de pirtûka pîroz Încîl çi dibêjê? Ya Rome de dibêjê, dîsa ji wer vegirin, dibê ne deyndarê kesekî û tiştekî bin. Dibêjê hûn şevdû hez bikin. Ev hingî emrê Xwedê û qanûna Xwedê pêk tînê. Hezkirin karê Xwedê ya. Karê Xwedê ne em bêjin em bêjin te'lî û nebaşî û nexweşî wan bêjin cûdekirina mirova navbera wan de fitney bikî Xweda vî tiştî nakî xwe berîm li hêjayî delal. Em dîsa bên ya Yuhena ya yek çi dibêjê? Ew jî kê di pirtûka pîroz de di Încîlê de dibêjê Yuhena yek ya çara çi dibêje? Çara 19. Dibêjê em ji wî hez dikin ji ber ku wî pêşî ji me hez kir. Xwedan em ê me ji wî ji me hez kir pêşî ji. Ji ber wî kî jî em jê hez dikin. Ya 21ê, dibê ev emrê Xwedê ya, ê ku me ji wî standiya. Dibê ê ku hiş Xwedê bikê, gerek hiş birê xwe jî bikê. Ê hiş Xwedê bikê, gerek hiş birê xwe jî bike. Yanî bir mirovê dinyayê bike. Mesîh Îsa dibê çawa di hiş xwe kê, hiş mirovê dinyayê teva bike. Hiş mirovê dinyayê teva bike. Bes me xwend Allah nikarê ne ji te hez bikî, ji xeynî misilmane hez nakî. Allah wilo feşîstiyek nava wî de ye. Em zanin ku ne Xwedê ye. Ji ber wê kê jî kê Allah cûde ye û Xwedê cûde ye. Em spas. Îsa Mesîh dibêje ya Meta de jî kê Meta nih nih Ya 19 heta bi nozdeha. Çi dibêjî? Xwîşk û birey delal, em gereke her tiştên xwe da pêk bînin. Daxwaziya xwe da pêk bînin. Ya di duwa jî kê binêrin, xortek, kurikek ne bisilman bû û di Remezanê de çû xwarinê got, ji daxwaz kir got ji misilmana, Pirsyar kirin, got çi dixwazê ew kurik? Got xwarinê dixwazê. Got ba misilman e? Got na. Got here. Xwarin nedan wê kurikî çima ne misilman e. Kerem kin. قلت هذا؟ اسم مش مسلم مش مسلم صح؟ تفضل مع السلامة شكرا بابا. We dît, ew kurik xwar nedanî ji ber ku ne bisilman e. Ji ber wê kê jî kê heger ku diyanetek em bêjin Xweda em ne diyanetê deyîn ser aliyekî heger Xwedayek hebê û ew Xweda hij mirova nekê û ew mirov birçî û tî bê bi rastî jî ew ne Xwedê ye. Bi rastî jî kê di pirtûka pîroz de ê di Încîlê de çi dibêjê? Xweda got Tewratê de ku heger dijminê te tî bê avê bidiyê de, heger dijminê te birçî bê xwarinê bidiyê de. Dîsa jî kê Tewratê ya Levîtîkos Mûsa sisê, pêxember Mûsa çi dibêjê, Xweda çi got Mûsa? Ya nozdeha Mûsa sisê 19 di tê ya niha heta bi diha. Dibê heger we tovê xwe çand û heger ku we jê çaxê çinînê hat, we em bavêjin embera, hem erdê xwe neçinin. Ji ber çi? Xweda dibêjê bihêla Hinî jî ji bo feqîr û belangaza û ji bo xerîba. Dibê ez xwedan xwedanê te me. Yanî bi rastî jî kê ez mînim heyrî gava ku miletê me yê kurd gişte 50 milyon îro bêhtira wan qet Quranê nizanê çi tê de ye û nizanê çi tê de de nîn. Bes pirtûka pîroz, Încîl, ya ku ev xwedanê pîroz hem zimanê te wê dayika te û hem jî kê rehma wî hezkirina wî hem jî kê rêberî û em bêjin şivantiya wî ji bo hemû mirovê dinyayê çi qasî ji ber me xweş tê. Xwîşk û birê min delal. Allah dibê ez hişte kesî nakim ku ne bisilman bî. Xweda çi dibêje di vir de ya Mûsa sisê ye? Dibêje miletê Îsraîl xwarin û vexwarin bidin dijminê xwe. Di vir de bes dibêje dibê hûn erdê xwe hemiçkî neçinin tovê xwe. Bihêlin ji xerîb û û feqîra re û ji belengaza re. Dibê ez xwedan xwedanê te me û tiştê ku ji heger ku ket erdê jî kî wî jî bihêle. Çima? Xweda ez bawer im ku di vir de tînê bîrê ku heywan jî kî wê jê bixwe. Xwedan rehma xwe li heywan jî kî. Yanî xwedan Hew qasî hij dinyayê kê û hij mirova dikê. Bes miletê min î kurd. Belangaz û feqîr mixabîn bi tinehî çûye ji ber eqiliyê, bêeqiliya xwe. Xweda pîroz û bereket kê miletê min. Ya sisiye em ê binêrin kerem kin. بأننا لن نعيد البلاد لن نعيد البلاد إلا بهذا السلاح لن نحرر البلاد والعباد إلا بهذا السلاح لن نحرر المسجد الأقصى إلا بهذا السلاح لن نقيم دولة الإسلام إلا بهذا السلاح لن نعيد الخلافة التي بناها محمد إلا بهذا السلاح لن نحكم شرع ربنا في الأرض إلا بهذا السلاح لذلك تنزع أرواحنا ولا ينتزع الله أكبر ولله الحمد الله أكبر ولله الحمد الله أكبر ولله الحمد Û ew jî bihîst got çi dibêje? Elîslam û di bakê camiyê de ku mala Allahê xwe kiriye mala şer, sîleh, çekên giran distê wî de, li dijî kê? Li dijî dijmin kine mirov ji xwe kirine dijmin. Pirtûka pîroz Încîl dibêje, Dibê dijminê we ne goşt û xwîn e, dijminê we îblîs e. Bes hûn dibînin ku camî çi tê de ye. Camî çekên giran pê şer dikin, li dijî mirova hildidin û navê Allah dipakin. Ev jî kî yanî mala Xwedanê navê Xwedê ez nakim camiyê, ev navê mala Allahê wan e. Gelo gelê min î Kurd gava ku DAIŞ ser Efrînê girt bi çi hatin, bi çi awayî hatin DAIŞ? Ji kur hatin? Ji camiya, berpirsyarê wan û ilimdarê wan û em jî bêjin rêzan û meleyê wan ev şîretê hal wan kirin, dibê Kurd kafir in. Çima? Ji ber ku miletê Kurd ne mirovekî, miletekî bêaqil e. Ew zanin jî ku miletê Kurd şiyar bibê, çi şiyar bibê? Ku Xwedê nas bikê, Xwedanê zendî, Xwedanê rastî. Îsa Mesîh. Ew zanin jî kî Îblîs di nava wan zanî ku miletê Kurd ne mîna wan miletê din e. Bes mixabî miletê me hatiye xapandin. Heger ku camî we ji boy çekan kar kiriye. Bes wexta ku korona hat we çi kir camiye de gelo? Bi rastî jî kî we tiştek ji mirovê dijî nekir. Mala Allah camiyê we jî kî vala îbadeta we. Çima? Ji ber ku te em bêjin tehm jê tune ye. Te fêde jê nine. Heger got astengiyê de ew camî bi kêrî kesî newê, di ferehiyê de jî kî nehewce hevalê min. Di çaxê korona de Gelek mirovê feqîr û belangaz we çi kir camiyê xwe we girtin. Ji tirsa Allahê we li kur me gava we girtin. Hûn tirsiyan û li malê xwe man û camiyê we çi çi tê de ma? Vala ma. Û Allah jî kê tenê ma. Û li malê xwe man Allah li mala xwe ma. Bi rastî jî kê ku ez difikirim va tişta, ez dimînim heyrî ku miletê me çendî, çiqasî jî kê hatiye xapandin. Ya dua, Meka, bi milyona li Meka diçin, Medîna, li wa dere sucude bin miletê me yê Kurd li wê derê îbadeta Allah dikin. Bes gava korona hat, tu kes di Medîne de û di Meka de nema. Kevirê halê xwe ma û kevirê reş û milet jî kê li mala xwe ma. Gelo ew Allah çima hingî ew kevirê reş îbadeta wî wilqas arî we nekir di wî karî de? Hûn dibînin û rûmetê didin tişta. Hûn rûmetê qîmet didin wî kevirî. Ew xwe ne Xwedê û Xwedê ne li wir e. Xwedê ruh e, Xwedê li her dere pirtûka pîroz Încîl dibêjê. Dibê Xweda li dilê mirov dieşînê. Xweda li dilê mirov eşînê. Xweda ne li deverekî û ne li deverekî sekiniya û ne li cihekî maye sekinî. Xweda herheyî ya. Xweda ronayî ya. Xweda jiyan e. Xwedan Mesîh çi dibêjê? Dibê ez li gel we me heta dawiya dinyayê jî kî. Û bi rastî jî kê bi me re ye. Dawiyê de birê min xwe min. Ez naxwazim dayetekê çêkim yan jî kê tiştekî bikim. Bes binêrin. Wexta ku korona hat, xort û keçê me yê Kurda ê ku hatine baweriya Îsa Mesîh çi kirin? Kerem kin hûn ê bi çavê xwe bibînin. Roj bi roj tedbîrên rûbirûbirina vîrus Covid 19 li Rojavayê Kurdistanê tê standin. Niha em li başûrê bajarê Kobanê ne, li gundê Helincê ne ku li vir yek ji navendên qedexekirina saxlametî yan jî Hecr Sihî tê avakirin. Ev navende ji alî Kenîsa Biratî ê rêxistina AVC ya Xiristiyanên Kurd Her wiha bi destekdayîna Desteya Tenduristî li Herêma Firatê hatiye avakirin. Ev navenda ji pênce textî pêk tê. Her wiha hin alavên tenduristî ku ji oksîcîn hin alavên din pêk tê. Niha endamê Rêveberiya Tenduristî di rêxistina AVC'ê Xiristiyanî Mamoste Emer bi me re ye. Em dixwazin bêtir jê bipirsin, hin tişt ne jê şirove bikin ku ev navenda bi çi awayî hatiye vekirine, kê dê kê çavdêrî lê bike wê bin rêveberiya kê de kê de be ye. Merheba. Merheba serçevan, bi xêr hatin. Niha em li navendê ne. Navend ji aliyê rêxistina AVC ku hûn rêveberiya wê dikin li vê derê hatiye avakirin û her wiha bi destekdayîna Desteya Tenduristî. Li vir niha alavên ku hazir çi ne pêwîstî we bi çi hene? Niha gor ku ji min ve xuya dike textin û oksîcîn e. Menfese alavên din ku hûn bi kar bînin li vê derê kêmasî we çi ne? Belê niha vê derê ev mezraa kenîsê ye ku Me kire xizmetî ji bo nexweşiya korona di eslen hazretîkî de ne. Wekî ku her kes hazretî xwe kir, me jî wekî dernega IVC, navê min Omer e, ez dernegê alî tenduristî de di IVC de kar dikim Kobanî. Em jî vî karî rabûn û me xwest hazretîkê tensîq bi Heyet Siha re ku em karibin em jî xizmetêkê bin wan re alîkar bin. Tabê tensîqê me yek e, ewna lijnekê xwe yê ilmî hene, dikarin çawa nexweş heger fîhal vî derê çêbû, lijna yê ilmî heye, ewna kawadir tibbî hazir dikin. Em jî alîkar in vê derê pênce text me hazir kirî, hinek kêmayî hene tabê yê cîhazê tenefus, nefesê û tiştê wanî. Ema heger Heyet Siha riyan veke ji ber rê gelek hatine girtine, em ê wan rê alîkar bin di alî me'datê tibbî de seba nefesê Û seba gelek tiştê din. Evana tabî demê pêş de ev jî wê bên çareserîkirine. Niha kadrê tibê yanî doxtor, pêzîşk ji alî desteya tenduristî tê pêşkêşkirin li vê derê wê çavdêrî bikine, li vir kar bikin. Lê hûn tenê rêxistina AVC alav û şûn hûn pêşkêş dikin. Alavên pêwîst yanî ji bo menfese ew jî derman ji bo nexweşî Yanî ta niha li Kobanê tu keseyê tûşbûna vîrus Covid tune ye. Lê di pêşerojê de eger ku li vir Kobanê belavûnek çêbû, Hezretî we û alavana hûn dikarin derbasî Rojavayê Kurdistanê bikin? Tabî niha eva destpêk e di nava deh roja de me Hezretî kir bi tensîq û bi desteya tenduristî re. Ema di alî kawadir tibî re û gelek tiştî din tabî rê teng e û zehmetî hene, her kes xwe diparêzê, derî xwe girtine. Evana eger teemîn bûn di riya desteya tenduristî de em karin wan jî wan re alîkar bin. Alîkarî we ji kîza alî de kê karin wan re alîkar bin? Alîkarî em dikarin ev cihazê tibî ji wan re bikirin û xizmetî milet bikin. Teban tensîqê me yek e, em karin hinek tiştan wan re alîkar bin. Ji bo heger fîhal nexweşî çêbû jî daha bîtir em karin hîn jî bi rêveberî xwe re dê dernegê IVC re rapor rakin, hîn jî karibin alîkar bin. Ema ku nebû jî dîsa xizmetek e ji bo milet. Her çi bê jî xwestin jî ji bo miletê Kobaniyê em ê xizmetê bikin. Spas. Belê niha gor ku mamoste Emer jî anî ziman li vê derê tenê text hene, pênce text bi pêk tê. Her wiha cihazê oksîcînê ne lê menfese û tiştê hane bîtir girîng û pêwîst ji bo rûbirûbirina Covid 19 ta niha li Kobanî natiye peydakirin. Rêveberiya vê rêxistina rêxistina AVC amadehiyê xwe didin ku eger ku ev alavana bêne. peydakirin dê ew jî beşekî tê de alîkar bin. Ez dixwazim bibêjim niha ta niha li Kobanî ti kêseyê tûşbûna vîrusa Covid 19 li Kobanî nehatiye tomarkirin. Ev navenda jî navenda sêyemîn e ku berî niha jî du navend ji bo qedexekirina saxlemetî li Kobanî hatiye avakirine. Ev navenda ya sêyemîn e ku ji alî Desteya Tenduristî û Rêxistina AVC ya Xiristiyanên Kurd tê avakirin. We dît xwîşk û birayê min delal, ku xort û keçê me yî bahwervanê Îsa Mesîh kenîse çi kirin? Mala Xwedê, belê mala Xwedê kirin cihê nexweşa, kirin cihê ber mirovê feqîr û belangaz, kirin cihê hewcedariya mirova. Çima? Ji ber ku Xwedê dibêjê Hij hevdû bikin. Ev e emrê Xwedê pêk tînê xwe û birê minî delal. Bi rastî jî kê eva rehme Xwedê. Di pirtûka pîroz de, di Încîlê de çi dibêjê? Dibêjê, Luka dibêjê, dibê carekê mirovek hebû ji Orşelîmê çû guherê Yêrîşo. Guherê li wê derê bazirganiya xwe bike. Bi rê de çendî mirovê xerab ketin pêşiya wî lê dan. Ew nîvmirî li erdê hiştin. Yek hat berpirsyarê Yehûdiya, ew jî kê weke şêxekî wan, lê eşand û elaqtê xwe ji wî kurê ku nîvmirî erdê neanî. Yên di doh hat ew jî kî em bêjin keşek, berpirsyarek weke dibê melek, şêxek ji yê Yehûdî ye, ji malbata Lêvî, li wî kurî jî eşand û li ber wî kurî bihûrî û eletê xwe jê neanî. Yekî Samarî hat, ew ne Yehûdî bû. Hat ku ew kurik nîvmirî li wê derê, got mirovê nebaş ê diz lêdana nîvmirî li erdê hiştina, Malê wî perê wî hemî birina û kurik tenê li wê dê ser wê erdê henştina. Ew mirov hat zeyt û ombît, em bê xemr, lê birînê wî kirin û pembû û li ser kera xwe kir, heywanê xwe kir û bir ber textor. Goya textor, Tiştekî ji te xwazim, ev kur hal û meselê vî ev e. Waye ez pera di te çi qel birînê wî herin, ez ê herim îşê min heye heta careke din vegerim. Ku ez vegeriyam çi qe perê di lê çêwbe, ez ê heqê di hê çi qa heqê te hemabî ez ê bidime te. Di vir de Îsa Mesîh çi diyar kir? Hezkirin. Şevdû hez bikin. Xwedan di vir de diyar dike û di vir de jî kî em dibînin ku xwe û birê me ê li Kobanê ê behorvanê Îsa Mesîh Xwedan we pîroz û bereket kî emrê Xwedê pêk anîn ne emrê em bêjin ê Quranê. Miletê Kurd bûye bira dijminê bira. Sava çi? Seva. Go fikrekî Quran hatiye li ser wan, ew kirine dijminê hevdu. Bimînin di xweşiyê de xwe birîmnî hêjayê delal. Ez hêvîdar im hûn pêşerojê li Xwedê bipirsin û li Xwedê bigerihin. Îsa Mesîh dibê li derîxa derî wê ji ter vebê. Bixwaza wê ji ter were dayîn. Bigeriha tê bibînê. Dibê ez rê û jiyan û rastî me. Kesek nikare Padşa bay bûne nava min Rebî. Bi rastî jî kê Îsa Mesîh ji bo min û tu hatiye xwişka minî Kurd. Xweda pîroz bereket kê û miletê minî Kurdî belengaz. Şiyar bibin Xweda we hemiçke bi ronayî bikê ez tême çavê we yek bi yek.